Şîrina min çû, ev dil birîn e. Ez ban dikim min gazî û qîrîn e. Ka diktorê zan derman lê dîne, bigire bi destan ji min re bîne. Îro salvegera koça dawî ya helbestvanê mezin Yûsif Elî Şêxo ye, yê ku bi navê Bêbihar hate naskirin. Bêbihar ji dayik bûye sala 1931 ye ku li gundê Tilcircê li bakurê bajarê Babê li parêzgeha Helebê li dayik bûye. Sala 1958 an li gel malbata xwe li bajarê Serêkaniyê li parêzgeha Hesekê neştecî bû. Lê rehên wî yê resen ji bajarê Kobanê ne. Bêbihar ji jiyê zarokî ve nîşanên behremendiyê pê ve diyar bûn. Ku gelekê ji xwendin û muzîkê hez dikir û pirtûkên Cizîrî û Xanî û Şîrazî û Firdosî û gelek behremendên dî ezber kiribûn û giringiyeke mezin dida helbest û stranan û efsaneyên kultûrî yê kurdî û têkiliyên wî hebû li gel rêzimanzan û helbestvanên kurd wekû Reşîdê Kurd û Cegerxwîn, her wiha Bêbiharê kesekî canşîrîn bû û devlêkem bû û gelek nasyar bû li nav xelkê bi taybet li bajarê Serêkaniyê ku karê wî li wir berber bû. Bêbihar helbesta kurdî ya klasîk dinivîsand ku bi zimanekî zelal û asan hestên xwe derdibirand ku bi canekî netewî û dilekî şewat doza kurdî û dîroka kurdan ji guhdarên xwe re diyar dikir. Her wiha hin caran di riya helbestên nûjen de derd û kulên xwe derdibirandin. Gelek helbestên Bêbihar ji aliyê stranvanên navdar wekû hunermend Mihemed Elî Şakir û Mehmûd Ezîz û Zibêr Salih û Seîd Gabarî û Mistefa Xalid hatin awazdan ku strana herî navdar ya hunermendê mezin Mihemed Şêxo ji gotinê Bêbihar bû ku di zindanên rejîma Be'es de nîvisan dema ku di encama karê xwe yê siyasî li gel hejmarek ciwanên Kurd li Serêkaniyê hat girtin. Ew helbest bi darikê kibrîtê li ser kilsa dîwarê zindanê nîvisan. Û piştî îçkencedanê di wê zindanê de ku helbesta hebs û zindanî yekem helbestên bêbihar bû di zindanê de hat nîvisandin lê ne helbesta wî ya dawî bû ji ber bêbihar gelek caran hat zindankirin ji ber helwêstên xwe yên siyasî. Bêbihar pênc pirtûkên helbestan li dû xwe hiştin bi navê Zindan, Bang, Serxwebûn, Pêşketin, Raperîn. Û hejmareke pirtûkên dî ku nehatin çapkirin, ji wan pirtûkek meselokên kurdî û ferhenga kurdî ya erebî û hejmarek pirtûkên helbestî ku amade bûn ji bo çapkirinê, lê ji ber nexweşiya şekir û fişara xwînê, her wiha şîrpenciya serî di 15 heyva yekê sala 2009 an bêbihar ji nav me bar kir û gotin û helbestên xwe yê zêrîn ji me re hiştin.